Nûjîn evro li Dihokê ye. Di nav kolanên vî bajêrê tijî merd û mirovahînî digeriyam. Min li wan xizana digeriya yên Xwedê em ji bo wan hinartîn. Ebdulwahid xudan du zarok e. Digel hevjîna xwe bi awayekê demkî di nav avahiyekê hikûmî de dijît. Ew êke ji wan yek milyar mirovên ku li cîhanê ji dest nabînayiyê dinalin. Di bin sîvandeyekê bi totiyan avakirî kesek ji wan gote min. Dihok di çavê min de mezin nebûye. Dibêjin xema miyên serê tê spî kirîn lê di çavê min de her direşin. Di çavê min de hêşta jiyê kurê min du heyv in. Di çavê min de hêşta berê çavê hevjîna min yê li çavên min û tijî ron dikin. Ez çi caran du mahêk dîtina xwe ji bîr nakem. Ez yê mezin dibim û jiyan li dev min ya tarî may. Ev e gotinên Ebdulwahidî bûn. Kerem ke bira. Kerem ke. Kak Abdulwahid, spas ku te dergê xwe bi me vekirî. Gelek gelek bi xêr hatin ser çava. Kak Abdulwahid, pê xweş e piçekî em behsa jiyana hewe bikîn. Sala çendê te Bijîn hewa şehiyana xwe kiriye yani çend sal e? Li 2013 min dest bi zewacê kiriye. 2013. Belê. Belê. Bes ku bîdayeta min bi xwe ez xwe li xelkê Şêladizê bûm. Ev çend saleke ez hatîme li Duhokê. Dîca Li Şêladizê tu di nav xaniyê xwe de bû yan tu li kêrê dijiyayî? Ez li gel ku bême te yanî li bîdayeta min ez di aîleka hejar de bûme her ku jiyê min ê 13 saliyê yanî ku min fam jiyanê kirî nexweşiyê min û jiyanê tê bigihem yanî erê ev jiyane xweşiya wê nexweşiya wê başiya wê xerabiya wê li hingî ku me nexweşiyek hebû nexweşiya çava ye ev e me ji dayika xwe vegirt. Vêca ji dayika xwe me vegirt û dayika min jî her bi vî egerî û bi egerê nedîtinê rastî tûşî rûdanekî dibîtin. Rûdan Çawa bû? Rûdana wê jî ev e bû. Ya sax dayika te an emrê Xwedê kiriye? Nexêr ya wek dibêjin çûye ber rehma Xwedê Teala. Ha Xwedê ev. Belê. Vêca Kurtî eger behsî rûdana wê bikê çawa bû? Kurtiya rûdana wê nedîtina wê dibîte eger. Nedîtina wê bîte eger ku bi xeletî ve ku bitlê avê ku xanî pê bişût û paqij xawîn biketin, bi xeletî ve bitlê panzînê dibetin xanî pê dişûtin, her demildest da agir ber bîte xanî û 73 sedê disozîtin, piştî hingî emrê Xwedê diketin û em me nexweşiya xwe ji wê vegirtiye, nexweşiya wîrasî ku her di biçîkatiya xwe de 75 sedê nabînî. Bibûre ez ê xelet nebim, tu wê rîdanê de birayekî te jî hatibû sotin wenî ne? Belê, nûke nûke ew yê durist e, yê sax e. Belê. Yê sax e elhemdulillah. Belê wî jî û xwişka min nexweşiya çava jî ya vegirtî her wekî min. Piştî hingî ku babê min zewaceka dît kete ve û jinkeka dît tînîtin. Di wan haleta de çendîn rûdan wekî min bi xwe têne serê min. Yekî ji wan a ev çavê min yê çepê tûşî rûdanekî dibim yanî zerbek vê dikevît û êdî betal bîtin û ew êdî jî her wan çend xîlalê wan çar sala de înfîsala şebekê bû çî dibît û bi rastî bi wî derdî bi wê wî wî haletê min ê hingî nexweşiya min û nepêşêbûna min a hingî Harîkariya û cemaiyet ku xaletê min û gelek biradera xêrxwaza harîkarî kir çûm heta Îranê. Belê tu wî wextî de mixabinî venî doxtor dibêjî te min tu bi zî nehatî, tu zî bi îlacê xwe re negehiştî û bi rastî jî dîsa dibêjî te min heger tu bişî hem sê manga carekê seredana me bikey da nêzîk bizanîn rewşa te da berev xerabûnê neçî çinkî nexweşiya te nexweşiyeka wîrasî ye glukoma yanî ya ava reş zêde ya çavê te de hey Her umrê hewe bere bere ku mezin bîtin çav berev pîçbûnê diçin. Te behsî hindê kir ku tu ji xêzaneka hejarî û mala bijîn ya babê te we maleka biçîk bû. Belê. Û piştî hewe zarok hebûyîn cihê we yê berteng bû. Piştî hingî we çi kir? Hîn her li wê rê man piştî hingî hatine Duhokê yan çawa bû? Bawer bike kak Mihemed ku bi rastî mala bavê min maleka biçûk bû me neşiya wekî bêjin bû me bû bargiranî. Piştî hingî ez rabûm min çûme cihekî de ku xaniyek bû bila bît heykel bû. Li mabeyna komelgeha Sîriyê û komelgeha Şêladizê li wê rê dijiyam. Her dîratiya wî ji şari'ê reîsî ne bes ji senterê bajêrî kîlometrekê pitir bû. Yanî kîlometrek û 400 mître tê hebûn. Yanî her îcar barê min digiran bît li wê rê. Taxek bû yan jî heman çend malek bûn li wê rê? Li wê demê ku ez li wê rê çend malek bûn yanî ez xwe bi xanî heftê bûm yanî mala min mala heftê bû. Vîca zistanên nexweş û yanî hemî werzî salê bo min bûne bargiranî çunkî ji ber hatin û çûna min ji ber. Pa hewa çi dikir bû nimûne eger biçîkek nisax biba bi şevê û tu bi xwe wez'ê te ye wisa çikî ez hîn wekî tu dibêjî hîn hesab bike hîn li çûlekî bûn wenî ne? Belê. Ez nimûnekê dê bo te bêjim ku li wî wextî ev kurê min ê biçîk ku ewî jî ku halatê wî wekî min nexweş bîtin. Min gelek pê kûl kir ku ev cîranê min eger yekê seyare hebîtin Tu wî demî de kesî seyare jî neba. Çimku ew ê hatiye wî rê ku ew bay ku şiyanê tu kêm bûne. Yanî vêca ez mecbûr bim kurê xwe li pişta xwe bikem û ez têm bû dixtorî yanî bi derengî. Tu nabînî û tu kurê xwe dike pişta xwe. Ez mecbûr im yanî min çi rê namîne êdî hindê nexweş bîtin hindê nexweş e. Ez tême tême di rêkê de bawer bike metirsiyeka zêde li ser me hebû. Yanî hem wek heywanatên yên yên kîvî Hem wekî jî meselên siyasî li wê rê, yanî meselên wekî Mîta Cedirmê berdewamî miraqibiya manteqê diketin, yanî gelek gelek ji hemî la ve metirsî li ser min hebû. Heman nuke em eve du cara gel axiftina me em guhdariya Sirûda Êreqî bikin. Diyar em nuke di nav yek ji avahiyê hikûmî de yîne û li teniştî me qutabxaneyek e. Hîn kengî hatine di vî cihî de? Kak Mihemed, piştî ku min li wê rê ez êdî bêtaqet bûy, êdî bêşiyan bûy, min çi rê ber min nemay. Ez carekê axifnekê de gel doxtorî dibêjim min pê xweş e eger teqrîrekê bideye min ez bi xwe seha cihekî bikim li Duhokê ku nêzîk bibim. Bişêm hemî heyva eger çi nebîtin êdî eger. Ji ber xwe an ji ber kurê xwe? Êdî heger ya min ji dest dabî jî Kurê min wekî min lê nehêtin. Berav xerabûnê neçîtin. Yanî ew mînîtin bo min. Dica doktor dibêjî te min bi rastî geleka fera pêdivî ye tu yê nêzîkî doktorê wekî bêjin nêzîkî min bî, nêzîkî bin çavdêriyê bî da ku ew jî wekî bêjin xerabtir lê nehêtin. Dica ez têm gelek daxwazê ji dam û dezgeha dikem, gelek cîha dikem ku çunkî min her hingî jî min şiyan nebûne xaniyekî ne bes xaniyekî xurfekî kirgê bigirim. Li vê rê evî cihê avahî cihê muşexelê mewlîdê ba û cihê mewlîdê bi xwe bûye. Harîkarî dide nef min û dibêjine min yanî îhtîmal e tu bo demekî kêm jî dimînî tê de çunkî bînayetî hikûmetê û îhtîmal e bête gorîn an jê bêye derêxistin. Axir dîf wî wî wextî ez dimînime tê de heta noke ev e. Rojê tê destpêkê wek ku tu hatiye vê rê çêdibît gelek bêserûbertir bûye ji vê gavê. Te çi hest hebû an hewe çi hest hebû wextên destpêkê yên hatîne di vî Cihê ve ku cihê malî dê bûye. Her zêde zêde bi rastî barê min û givaştinên derûnî ser min zêde bûn. Car bo carê yanî arîşiyêd min, astengên min zêdetir lê tatin. Ku gava ez hatî me vêrê ev ku min taniştî tû dep êxistî û feyber êxistî her ew jî pê ve nebû. Yanî wekî bîarsiyekî bû û banê wî tûtiya rastî yanî ez. Zivistana digel baranê, digel befrê, sirê. Ez mecbûr bim Min şiyanên çêkirina wî jî nabin. Mecbûr bim ez hewl handê bidem bêjim her çi nebît bi xwe hinek feyberî û depî êxmê ku heta bizanim ka dê mîn me vêrê yan ne. Em bihêne ser hindek hîrkariyê dî nisaxiya. Ya çavê Burhanî 75 sedê nabînîtin wenî nenûke 25 sedê dibînîtin. Her du çavan çavekî. Kak Mihemed wekî min gotiye te min amaje pê dayî her biçîkatiya xwe ya me û ya wisa ye. Vîca evî jî daye bi me ve. Li biçîkatiya xwe 75 sedê nabînim. Bes eger hat û çû dîf borîna emrî ew jî kêm bîte ve. Yanî ewa mayî jî 25 a mayî jî kêm bîte ve. Û bi zarbê îlacî eger îlac ew nebît yê baş û ew nebî berdewam tu li doktora bî ew hat mînî jî diçît. Vîca berdewam. Xerciya wî hîn çawa dikin? Mesrefa wî ne gelek e yanî berdewam hemî heftiya hemî heyva serdana diktorî bikin. Belê wila gelek e. Belê wila şiyanê di min de diçîte der. Êdî yanî wel min têtin yanî zî bi zî min yanî wel min têtin ez ne cara ku bêjim heke nebem jî. Çunkî şiyanê min de çite der, taqeta min ya min e û yê wî ne jî. Îlacê min in yê wî ne û heyata rojane yanî meselen zivistan e pêdivî gazê û pêdivî banî naylonî û pêdivî germkirina daxiliya xanî û havînî dîsa pêdivî hindî erê ev yanî xwe biparêzî ji germa havînê û di vî cihî de û banê wî tutiya. Baş ez de gelek ji wextê hewe negirim. Zerfekê destê min de ez ê deme dev Kak Burhanî, Burhan ji min wergire. Xerciya ya mesrefa çavê twî bo bo demê bêt hemî ew em dê bo me zêxîn. Em wê bargiraniyê dê ji ser milêt hewe rakeyn. Belê. Mesrefa çavê twî êdî bo diktorî heta maweyekê diyarkirî em wek dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî dê bo me zêxîn û dê rastexwe deyne destê hewe. Belê. Kak Mihemed gelek cara û di gelek rûniştina de digel kesê meselen ku hatî xema min pirsîn, hatî ku dîvçûna min kirî kesê xêrxwaz û kesê wekî bêjin heş hindê kirî heş harîkariyê daxwaza min hemî gava ev e bûye. Min dahatek hebî bila yê kêm bît. Bila yê kêm bî bes pişêm dîf wî dahatî bi xwe jiyana xwe bime serî. Wekî min gotiye te jiyana rojane û jiyan ya berdewam e vêca. Vêca xwe pê divêt rojane erê de çawa bît. Erê nexweşiya me erê dê çi lê yêt? Erê eger hat û çû ev pere xirabtir lê hat. Erê emeliyatê tu îlacê tu dê çawa Dê baş bîtin înşallah. Tu digel hindê ku tu neşê bibînî tu te dest nedahêlayne rast e tu neşê kar bikey bes tu yê berdewamî li ser xwendina xwe wekû ez agedar. Tu çi kî vedixînî û tu çawa hatin û çûna xwe dikey eger me behsa hindê bikey? Kak Mihemed, piştî wekî min gotiye te ez hatiye Duhokê, min hizr kir û min berê xwe dayê, bi rastî barê min zêdeyê giran e. Belê ez çi bikem? Ez çi tişt bikem heta ez bişêm dilê mala xwe, dilê eyalê xwe xweş bikem yan çi tiştî bikem madem neşêm kar bikem, çi tiştî bikem subahî gava êk pisyara ji kurê min diket yan kiça min diket erê babê te çi ye? Nebêjî pa kesekê kêmendam e û êdî kesekê yê yê rûniştî ye. Min hemî pêkolît xwe dan û min hizrît xwe kirin ku xwendin bo min bo min hemî tiştekî pêdivîtir e. Kak Ebdulwahid berdewamî dane te li ser xwendinê. Def me gelek pîroz e bi rastî jî. Zerfekê destê min de ez vê jî dideme destê Burhanî çikî Burhan me yekî nîne rê te. Burhan ji min wergire. Xerciya te ya xwendinê Ew jî me êxistiye ser milên xwe wekû Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî. Her tiştekê tu pêdivî bî di xwendina xwe de, ji çûn û hatina xwe, kopîkirina her tiştekî bîtin, tescîlkirina, rekordkirina tiştekî bîtin, babetê girêdayî bi xwendina te ve ew ê jî dê êxîne ser milên xwe, dê di xizmet de bîn. Min pêxweş e jî tu vê derbarê de Nameyekê bo wan hemî kesa firêkey evên ku çavê tu wa dirist û dest ji xwendinê berday. Belê înşeallah min berdewamiya dayê û ez ê berdewamiyê demê da ku eger ew bît û her kesekî bît ez serûberê xwe û wez'ê xwe ez serê her kesekî bilind kem û bibime nimûne bo her kesekî yê ku dest ji xwendinê jî berday yê ku Ev prose hêlay. Tu êk ji nimûnê ciwan ez bawer im ênî êk ji nimûnê ciwanê hem xwendinê hem jî li zankoya Duhokî û pêviya wê yekê roja ahenga derçûna te jî de em amade bîn piştî sê salê dî û pilêt baş jî. Zerfekê dî jî destê min de ye. Ez vê jî dê deme hedef Kak Burhanî ew jî. Xerciya Kak Burhanî û ya aşnaxanê ye ya xwendina we dayîngehekê ez barim hatiye wergirtin ew jî mamostayê wê hevkarî wekî dibêjin biriyeyê bê ku hîn parekî bidê ne wisa ye? Belê erê wila. Xerciya we ya ya xwendina Burhanî jî hemiyê di va du sala de dê li ser milê me bîtin û Hêviya wê yekê ku ewan jî rojekê bibînîn li zankoyê wekî bavê xwe derecet anku pilêt gelek baş jî. Înşallah înşallah. Zerfekê diyê destê min de û çawa ye ger ez bêjim hete ku me mûçeyekê mangane anku yê heyvane jî bo te yê danay êdî wek dahatekê heyvane dê te mûçeyê xwe hebîtin. Xwedê. Ez bêjî deme def kak Birhanî. Birhan. Min min çi cara tesewur re hindê nekiriye wekî min bîdayetê got dezgehek dê hêtin û û ezamata xwe mezinatiya xwe dê hêtin rûnî ti digel min da ku kesek belkî wan wan dît kesekê hind barê wî giran pişên barê wî sivikin. Bi rastî êdî delaleta hewe û hatina hewe piştevaniya hewe Ne bes bo min, bo her kesekî kêm endam, her kesekî nexweş delaleta hindê diketin ku êdî wan jî hest bi hindê bikin ku kesê hey yan yan dezgehekê hey, senterekê hey êdî wan nahêl te bêxwedan. Temen dirêj bin hevjîna te û kak Burhan û Aşna û digel te jî hîn hemî pêviyayekê wekî min gotî Xwedê dergehekê baş li hewe veke tu rojek bihêtin tevî ev tiştên me behs kirîn. Tiştekî gelek mezintir jî bikevîte di rêka hewa de û jiyanekanî dest pê bikin. Anku nûjîn bît wekî dibêjin. Em pêk ve xwe hazir kin û biçîn pêk ve xwarinekê jî bixwîn. Temam e? Di kerem. Gelek baş e, spas. Kak Ebdulwahid me li mal behsî xwendinê kir. Li xwendina xwe de û di jiyanê de bi giştî çêdibîtin tu zehmeteka gelek li ser milê te ye. Kî harîkarê te ye yê yê serekî? Taban em zanîn hevjîna te bes kî bi dereca êkî wekî dibêjin û û hevkarê te yê dî harî te dikin kî ne? Kekê Mihemed wekî te bi xwe gotî, te dafina xwe de gotî kî ye barê te sivik diket? Fi'len jî barê sivikirina min ku ya ku ez hema 40 ser milên min emînî hevjîna min e. Ku çînkî roja ewil wê êk axiftin hemî wekî bêjin ez pîvî kirim wek wek zewac. Gote min min jiyana xwe gorî jiyana te kir. Û ez dê digel te bim heta heta hetayê û hindîş min bêt ez we nakim tu hest pindî bike ku ez yê nexweş im û min aîleka heye. Ez ruxsete pirsyarekê ji xwişka xwe bikim. Belê bikin. Kak Ebdo Hedî di axiftina xwe de behsê hindê kir ku destpêkê we ku jiyana hevjînî we pêk înayê te gote ez ê jiyana xwe gorî jiyana te kem. Belê. Çi wel te kir tu vê biryarê bideyî çimkî rastî jî tiştekî gelekê mezin e. Xwedê ma çi bêjime te. Hemî tişt rizqa ya Xwedê ye. Hemû dilê min bi vebû min vîya xêrekê bi xwe bikim. Hevjîna te gelek digel te harîkar e û axiftineka geleka mezin jî kiribû ku gotibû ez ê jiyana xwe gorî jiyana te kem. Tu dê çawa bersiva vê qurbanîdana wê deyî? Xwedê xwezî min şiyaba, min şûlek kiriba, min şiyaba, min dahatek heba, ew li hêviya kesê neba ku êk hatibû yanî çavê wê li dergeyê nebû êk hatba. Min viyaba wê hest bi hindê nekiriba ku ez mangane yan heyvane min dahatek hebîtin bi wî dahatî bi xwe pê bijî ne ku çavê wê erê ka êk dihêt yan nahêt yan em ji bîr kirîne. Rahmetullah ser çawa? Ser çawa xêr be. Xêr bê. Gelek spas kak Dilovan ji kompanya MB Construction e. Diyariyeke bi hewe hînayî ji rêka me de divêt pêşkêşî hewe bikîn. Ez jî Gelek rêka te spas. careke dî dubare daxwaza serkeftinê û destxweşiyê li wan dikem û berdewam bidin di karê xwe de. Gelek spas. Em çi bizanin çi tê de an? Xweş bo te dikin hîvdarim tu lê hewe bikî. Dest xweş bi te zor spas bikim. Temam. Gelek spas. Gelek xêr bê. Gelek spas. Ez dê vê pêşkêşî hevjîna te kem û ez dixwazim ew veketin û bizanîtin ka çi tê de ye. Ev e diyariya kompaniya MB ye. Piçek bilink e. Kilîla çi ye ew? Pîroz bît. Ser nenivîsiye nizan. Xwaniye. Teweqet dike kilîla çi bît? Kilîleka tê de kaka Abdulwahid. Tu hizir dike ya çi ye? Heke şiqe nebî dest nizan. Kompanya MB Construction li projê Arya City şiqeyek bi hewe dabîn kiriye timamê kelûpelê nav malê ve. Kerem ke. Şiqek bi timamê kelûpelê di nav malê ve ew cihê hîn nûke lê ne, hîn çi tişta digel xwe nabin, tenanet hîn cilûbergê di xwe jî nabin, em dê bi cilûberg ve bi hemî kelûpelê di nav malê ve me bi hewe dabîn kirî bi rêka we de û pîrozî bibin. Em wek Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî ku li bin dirûşmê Şanaziye bo mirovê xizmetkarê miletê xwe bi gotina Barzaniyê Nemir em amadey ne li dergehê hemî kompanya li hemî ciheta bideyn da ku bişên êk bi êk harîkariya xêzanê li evêt çavê wan li destê me bikeyn. Em daxwaza lêborînê ji wan hemiya bikeyn evêt ku em negehiştîne wan an em zî negehiştînê hewe jî em dubare daxwaza lêborînê ji hewe dikeyn eger me zî hîn nedîtibin zî nehatibîne xizmeta hewe. Pîrozî hewe bîtin dubare. Xwarina xwe bixwin û pêk ve da biçîne şiqa xwe. Ebdulwahidî û xêzana xwe jiyana kanî dest pê kir. Bi harîkarî, xêr û zekatên hewe gelek xêzanên dî jî dê jiyanên nû dest pê kin.